پشتی هولدان درێژ کوورێل بەر هەیڤاسۆرا کورد ببێ داکۆم کاریبن ئالیکاریە بگێژێنە کوبانێ ئیرۆ ئەرێکردن هات کو ئەڤ ئالیکاریە هان ئەف کەروانێ ئالیکاریە بگێژێ کوبانێ ئەم jî vêyekê gelek hestiyar û kêfxweş in gelê me xelkê me li Kobanê yê ku rojê dirêj saetê dirêj ji zor û zehmetiyê jiyan kirin îro em karîbin vê alîkariyê bigihênewa û em hêvî dikin di demeke herî Kurd de ev dorpêça ha bişkê bi timametî û çûn û hatin ya her tiştî ya em bêjin xwarin û vexwarin û alîkarî û derman û her tiştî rehet bibe ev astengiya god hate jiyan kirin bidawî bibe.